Li dûr vê mijarê, mijara serheldana huşkesaliyê li beşek ji navçeyên Iraqê ji bilî parêzgeha Enbar çendî navçeyên din hene îtir huşkesalî rû daye yan keş û hewa li wê derê têk çûye, metirsiyên jîngehî serheldayîne, koç ji wan navçeyan dest pê kiriye bo bajêran û dervey Iraqê. Heya çend hikûmeta Iraqê plan daneye ji bo rûbirûbûna metirsiyên jîngehî gorîna keş û hewayê. Gotûbêjekê digel birêz Doktor Umer El Kehlî pisporê jîngehî li Enbarê dikin. Cenabê Doktor, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Hişikbûna ava hebaniye li Enbar yek ji wan amajeyan e yan wan nimûneyan e ku li Iraqê ser hildayî bo guhrankariyên keşûhewayê. Yanî ev amajeyên metirsiyên têkçûna keşûhewayê li Iraqê heta çend wiha ji hikûmeta Iraqê kiriye ku planê bo dabinin bo rûbirûbûna gorîna keşûhewayê. Silav ji we re ji bo temaşevanên we jî. Derbarê hişkesaliyê babeteke gelekî girîng e li Iraqê. Iraq di qonaxeke hişkesaliyê de di salên derbasbûyî de di qonaxên cuda de jî ew guhertinên keşûhewayê ku çêdibin, bandora wê her wiha kêmbûna baranê jî Bandora xwe kiriye ku hişkesalî li Iraqê zêdetir bûye. Navçeya Rojavayî li Enbar di hişkesaliyeke berfireh de derbas dibe bêyî ku hikûmeta xwecihî li parêzgehê hin plan hene ku piştêneya keskatiyê cî bîne lê tevî wê jî Hikûmeta merkezî û ya parêzgehê jî tiştekî derbarê wê de pêşkêş nehatiye kirin. Xalên sereke jî ku ew li ser nexşeya Iraqê de taybet hebanî ye ku ew rêjeya berfireh heye ku ava ku li gola Hebaniyê hebû niha berovajî bûye. Ya gola Hebaniyê jî di sala 56 a de li serdema Melik Fêsel de hatiye dirustkirin. Hebaniye niha di di qonaxên herî hestiyar û zehmet de û xirab derbas dibe ku niha rêjeya wê gelekî kêm bûye, giyayê astekê ku rêrewên avê yan jî hebûna avê li wê de gelekî kêm bûye û daketiye ku ev jî li gelek ziyanên wê jî hebû li ser samanên Ew gorînên keşûhewayê ku rû didin û hişkesaliya ku dirust bûy li Enbar, li Hebanî ev şêweyekî giştî ta çend metirsî li ser jîngeha Enbarê dirust kiriye yan şêweyezekî dike bêjin doktor niha jîngeha Enbarê di çi ast de ye, di astên metirsî de ye û kesê xwe lê kiriye xwedan? Belê. Derbarê guhertinên keşûhewayê de wiha bû ku Iraq di pênc salê yekem de be ku bandoriya keşûhewayê li ser bike. Wê jî wiha kiriye ku bandora xwe li ser kêmbûna avê bike û hişkisalî çêbibe, koça jîngehî çêbibe, her wiha bêkarî çêbibe ku gelek hozên enbar li ser nêçîriyê xwe xwedan dikirin li wê de lê bi kêmbûna avê niha samanên masî li wê de kêm bûye, bo wê jî koça jîngehî çêbûye, wek tu zanî jî koça ji bo bajarên din zehmetiyeke din çêdike. Bi vê yekê jî divê ku dewleta Iraqê ji Tirkiye û ji Îranê beşê xwe yê avê wergire ji bo ku ew tevgera avê, berdana avê girêdayî ye bi pirse xwe ji xwe pirseke siyasî ye, ew jî li gor peymanên Netewên Yekgirtî û peymanên din niha enbar di qonaxeke xirab de derbas dibe ji ber nebûna avê hişke salê belê. Zor baş e. Doktor, Hikûmeta Iraqê hemû dizanin ku hikûmeteke dewlemend e. Yanî salane di çarçoveya pesendkirina budceyê de kujmekê zorê parey tê terxankirin bo rûbirûbûna guherînên keşûhewayê. Yanî boçî xwe li guherînên keşûhewayê nakete xwedan yan jî boçî rê li van koça jîngeyî nayête girtin, sedem çi ye? Hikûmet kemterxem e Yan jî aliyên siyasî rê naden ku hikûmet vî van karane biketin. Di rastiyê de aliyên siyasî roleke mezin di vê yekê de heye. Herwiha bandorên derve jî ku çi Tirkiye û Îranê be jî ew jî roleke wê ya mezin hebû. Bi vê yekê jî ji îdareya bajar jî xirabikaranîn hebû. Ew pêgehên ku di destê wê de ye ku vê huşkesaliyê rûbirûbûna wê yan jî kêmbûna avê be. Di her wiha jî ew peymanên nehatine bijîkirin yan jî Wezareta Çavkaniyên Avê her wiha ji welatên cîran ku ew beşê avê wergire. Belê. Zor baş e Doktor Omer El Kuhlî, pisporê jîngeyî ji Enbar Gelmebû gelek spas bo şirovên te cenabê doktor.